Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 19. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê behsa teqwayê, babû teqwa, bêşa teqwayê ka teqwa çi ye û ayeta Quranê de çawa Rebbil Alemîn me hay dide li ser teqwayê û hedîsên Pêxemberê Xwedê çawa behsa teqwayê dike. Teqwa çi ye? Teqwatî, kurmancê me de we dibêjin teqwatiya Xwedê. Mana teqwatî çi ye? Mû Xwedê nas bike, mû haş celala û ezab û cizayê wî hebe û ew tiştê ku mû dûçarî, hedefî, ezab û celal û cizayê Rebbil Alemîn bike, mû xweş wa tişta vede. Mû xwevedana xwevedana Bêemriya Rebbil Alemîn ji xwe re bike weke mertalekê, weke sîperekê himberî ezabê Xwedê, himberî cizayê Xwedê, mû xwe neke hedefî armanca, hedef û armanca ezabê Xwedê, celala Xwedê, xezeba Xwedê, cizayê Xwedê, mû xwe ji bo tiştê welî vede. Mana teqwayê ev e. Yanî mû ji Xwedê bitirsî. Yanî xulase mû ji Xwedê bitirsî, mû hoş xwe û Xwedê hebe, hoş xwe û bêemrî û emr û nehyê Rebbil Alemîn hebe. Mana teqwayê ev e. Qal Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu li ayeta Quranê de hûnî gotiye, Ya eyyuhellezîne amenû, îttequllahe heqqe tuqatîhî. Ey ew însanê ew mirovên ku bawermend, ey ew kesên ku îman anîn, ji Xwedê bitirsîn ka Xwedê çawa layiqê jêtirsînê be, yanî gura yanî liya layiqbîna Xwedê ka çawa yanî babetê Xwedê ye, layiqê Xwedê ye mû ji Xwedê bitirsî û welî ji Xwedê bitirsîn. Ku çawa îcab bike hûn ji Xwedê bitirsîn, Xwedê çawa layiq û babetê jê tirsê ye, welî ji Xwedê bitirsîn, xwe ji bêemriya Xwedê bi hesasiyet vedin. Belê, ev ayeta sûreyê Alî Îmran ayeta 102 wê. Ayetek dî ya Quranê dibêje Fettequllahe mestata'tum heta ji dest hewe va tê, heta hûn karî û ji Xwedê bitirsîn. Bêemriya xweş bêemriya Xwedê vedin, hoş emr û nehyên Rebbil Alemîn hebin. Ev jî ayeta Sûreyê Texabun ayeta şazdehê. Sûreyê Texabun ayeta şazdehê. Belê ayetek dî ya Quranê dibêje Ya eyyuhellezîne amenû Ya eyyuhellezîne amenû tequllahe ve qûlû qewlen sedîda Ey ew kesên bawermend ew ey ew kesên ku îman anîn ji Xwedê bitirsîn ve ştexaliya rast bipeyivin, ştexaliya rast bêjin, ştexaliya çeft çeft û xwehr û û vir û dara û betal nebêjin, ji tealiya sedad ya rast û durust û wê bêjin her wextê. Ev kî ayet e? Belê. Ayet Sûreyê Ehzab ayeta heftihê. Ayeta heftihê Sûreyê Ehzab. Ayetek dî ya Quranê, Ve men yetteqîllahe yec'al lehu mexrecen ve yerzuquhu min heythu la yehtesîb. Dibêje kesê ji Xwedê bitirsî, kesê teqwatiya Xwedê bike, Xwedê yê jê re deriyê xêra veke. Deriyê xêra jê re ve, deriyê xilasiyê, deriyê serkeftinê yê li ber veke, yê jê re veke. Ve yerzuquhu min heythu la yehtesîb. Yê welî rizqê wî bidê, yê welî rizqê wî bide, ne li fikara wî, ne li hesabê wî, ne li aqlê wî de. Xwedê ji deriyê welî rizqê wî bide, rizqê wî bereket bike, hay jî tune. Min heythu la yehtesib. Ev kîş ayet e? Belê, sûreyê Telaq ayetê ayeta didû sisê, ayeta didûê wî ya sê sûreyê Telaq. Û sûreyê Quranê. Ayetek dî ya Quranê dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû în tettequllahe yec'al lekum furqanen ve yukeffir ankum seyyiatikum ve yagfir lekum wellahu zul fadlil azîm. Ey ew kesên ya ew kesên bawermend! În tettequllahe yec'al lekum furqanen. Heke hûn ji Xwedê bitirsî, hûn hûn xweş Bê emrê Rebbilalemîn vedî, hûn xweş emr û nehyê Rebbilalemîn hebî, Xwedê yê firqankê bike nesîbê hewe. Firqan çi ye? Yanî yê krîter û mîheng û mîzanek welî bike nesîbê hewe, hûn ê qenciyê û neqenciyê, başiyê û nebaşiyê û kirêtiyê û spehîtahiyê jey veqetînî. Yanî hûn ê firaset bî, firaseta hewayê hebe, hûn ê hûn ê fêhm bikî, his bikî ku ev tişt baş e, ev tişt ne baş e. Wê heşk û şihîn, wê heşk û metre li destê hewe de hûn ê tişta pê bipîvî, manen tişta pê bipîvî, qencê û neqencê jey biferiqînî. Furqan mana wê ew e jey ferq bikî. Tiştî hûlî Xwedê Qabiliyetek hûlî, îstîdadek hûlî bike nesîbê hewe. Ve yukeffir ankum seyyiatikum yên gunhê hewe ji hewe bi birêje û bikefirîne, gunhê hewe hewe ji gunhê hewe paqij bike. Ve yagfir lekum hewe bibexşîne. Wallahu zul fadlil azîm Xwedê fazl û kelema Xwedê zatik weliye Fazl û kerema wî pir e. Fazla wî, kerema wî, îhsana wî, lutfên wî, ni'metên wî pir in. Ev kîş sûre ye? Sûreyê Enfal, ayeta 29ê. Ayetên Quranê derheqê vê mijarê de xilas bîn, em guhayî hedîsa. Îca gora rîza Riyadussalihînê hedîsa 69ê. Û derheqê teqwayê de hedîsa yekemîn. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qîle ya Resûlallah men ekremun nasî, Ji Ebû Hureyre neqil hatiye neqilkirin dibêje ji Pêxemberê Xwedê hûrî hat pirsîn, Ya Resûlê Xwedê men ekremun nasî, kê kî mirov kî însan Herî herî bêhtir li nik Xwedê bi qîmet e, keremdar e, bi qîmet e. Kî yanî Xwedê bêhtir qîmetê dide we, ekremtir e û Xwedan qedirtir e li nik Xwedê. Qale etqahum, got ew kesê bêhtir ji Xwedê bitirsî. Ji hemî kesa bêhtir ji Xwedê bitirsî, xweş xwe û Xwedayê xwe hebe, xweş emr û qedexên Xwedayê xwe hebe û xweş bê emriyê Xwedê vedin, ew ji hemî mirova bêhtir û Xwedan kerem e, Xwedan qîmet e li nik Xwedê. Ley veca feqalû veca insana pirsîn, Leyse an hâzâ nes'elûke, em vê pirsê ji te nakî ya Resûlê Xwedê, em ne behsa vê dikî. Qale feyûsûfû nebîyullahî ibnû nebîyillahî ibnî xelîlillah. Got hûn qîmet ko însanê ji hemî bêh ji hemiya bêhtir bi qîmetdartir xwedan esalet. Hûn behsa wê dikî nexwe Yûsufê kurê nebiyê Xwedê ye kurê kurê xelîlê Xwedê ye. Malûm e Yûsuf kurê Yaqûb e, Yaqûb nebiyê Xwedê ye û Yaqûb jî kurê Îbrahîm e. Îbrahîm jî Xelîlullah e, dostê Xwedê ye. Ew Yûsufê kurê nebiyê Xwedê, pêxemberê Xwedê û ew pêxemberê Xwedê jî kurê Xelîlê Xwedê, dostê Xwedê ye safî. Yanî însanê ji hemiya esîltir, esîlzadetir Yûsuf e. Qalû leyse an hâzâ nes'elûke, ya Resûlê Xwedê em ne vê pirsê ji te dikî. Qale, Fe'an me'adinil ereb tes'elûnî, nexwe hûn behsa ka kûk û maka ereba yanî yê herî esîltir hûn behsa vê ji min dikî. Yanî min behsa ka kîj qebîla ereba ji hemiya esîlzadetir e, esîltir e û bi qîmettir e, bi rûmettir e, bi şereftir e ev pirs dikiran. Pêxemberê Xwedê malûma zanî çi dipirsin lê belê xweş serd bir. Yanî ewil got teqwadartirê Xwedê. Piştîngê got Yûsufê pirsa esaletekî Yûsuf e ku hem ew bi xwe pêxember e û kurê pêxember e û kurê Xelîlê Xelîlullah e. Ew got ne em ne ew ê pirsê ka kî qebîleyên Erebo herî bi qîmettir e. Mixabin li memleketê me jî herêma me de jî hûl ye. Filan ji filan qebîle ye. Ev ji mal axa ye, ev kurmanc e. Dibêje em ji mal axayî, em kurmanc î, em pis axayî. Kur axayî, pis axayî, em kurman, ev kurmanc e, ev ev e, ev tiştek, tiştek gelek kirêt e. Tiştek gelek bêqîmet e. Ha, yanî lazim e em vê ji nav xwe dan rakî. Ev ji cîhanê rabiye, mixabin nav me kurmanca de hî ev tişt î bi cihê xwe ye. Lazim e hûrî nebe ku kî alimtir e, kî xwedan teqwatir e, kî feyda wî bêhtir dide gelê wî, xelqê wî, miletê wî, lazim e ew serdest be. Lazim e ew serdest be. Belê veca hûn teselûne an xiyarîhim ne veca hûrî gotin pêxemberê Xwedê hûrî cewab da xiyaruhum fil cahiliyetê xiyaruhum fil îslam îza fequhu yanî xwedan şereftirê ereba dewrê îslamê de ew ên ku ji dewrê cahiliyê de serdesttir ew in bi şertê ku dînê xwe spehî nas bikin. Bi şertê ku dînê xwe spehî nas bikin ew ên ku serdesttir dewrê cahiliyê de kî bîn û esîlzadetir kî bîn dewrê îslamê de jî dîsa ew in. Çimku em bêjî xwişk û birên delal em bêjî makek ya yanî fîdanek ya darek ya fîkî hebe fîdan lê belê fîdanek welî gur welî welî jîndar welî ser xwe bêje tu fatrîm bikî fatrîmin aşi tu fatrîm bikî ew fatrîm jê spehî derkeve çimku kûka wê moka wê serdest e û qewî ye saxlem e û belê tara û spehî ye. Ew fatrîma we jê spehî derkeve. Vêca manî me îslam, misilmanî weke fatrîmeke ye. Yanî koka me, maka me, esaleta me ji beriya îslamê jî hebe, piştî mû misilman jî bi dîsa ew dewam dike. Lê belê bi şertê ku mû dînê xwe spehî nas bike, mû feqîh be, alim be, zana be li dînê xwe de hesas be, kiryara dînê xwe de hesas be. Bi wê şertê ka li cahiliyê de, dewrê ji beriya îslamê de kî bî esîlzadên wa, Dewrê Îslamê de jî dîsa ew in. Mesela Îmamê Omer Emrê ji beriya Îslamê jî mêrxas bî û piştî misilman jî bî welî. Ebû Bekir jî welî, Osman jî welî, welî hemî. Dewrê cahiliyê de ku kî serbest bî, yanî serdest bî, dewrê Îslamê de jî welî bi şertê ku dînê xwe spehî nas bikin. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslim her dika vey re neqil kirine, rîwayet kirine. Kitêba xwe de cih dane vê hedîsa he. Wa an Ebî Seîd el-Xudrî, hedîsa heftehê, ji Ebû Seîdê Xudrî hate neqilkirin, an-Nebîyî sallallahu aleyh we selleme, ji Ebû Seîdê Xudrî jî razî be, ji Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh we sellem hate neqilkirin, qale, Inne-d-dunya hulwetun xadiretun we innellahe mustexlifukum fîha feyanzuru keyfe te'melûne fettequd-dunya wettequn-nîsa fe inne ewwele fitneti benî Îsraîle kânet fin-nîsa. Pêxemberê Xwedê got çi? Got, Inne dunya hulwetun. Bêguman, bêşubhe dinya şîrîn e. Û xadîretun spehî ye, hişîn e. Dinya şîrîn e û hişîn e, spehî ye, xweş e. Ve innellahe mustexlîfukum fîha. Xwedê yê hewe li vê dinyayê de bike xelef, bike xelîfe. Yanî yê malîme hin ji beriya me hatine ser rûyê dinyayê û pê mijûl bîne, ova kirine, dehl çêkirine û dar çandine û xanî çêkirine û qesir çêkirine, hiştine û çane. Ew mane ji me re. Ew tişt mane ji me re. Ev dexl û dan û erd û qesr û xanî hemî mane ji me re. Em jê biçî em ê bihêlî ji hina re. Yanî ev ev Hoca Rebbil Alemîn nesil be nesil yanî nesil be nesil însanan tên xelîfê hev yanî pey hev re tîne yên hina hiştî têliş yê di re û teslîm yê di dike ew bi xelîfê yên di bi xelefê yên di yên ji beriya xwe bije Xwedê hewe bike xelef malê dinyayê ji hina bihêliş hewe re û hewe ji bo çi? Feyanzurû keyfe te'melûn, yê hewe biceribîne ku hûn ê çawa tevgeriyê bikî, çawa muamele bikî, çawa kiryarê kiryara bikî, vî malê çawa serf bikî, xerc bikî, rêya Xwedê de, rêya xêrê de an rêya nefsaniyetê de, rêya neqencê de serf bikî, Xwedê binêre ku hûn çi dikî. Nexwe fetteqûd-dunya, xweş dinyayê vedin. Xweş dinya zêde vedin, ew dinya ku hewa pî bixir, hewa bixirîne, hewa ji rêya Xwedê bêxe, Xwedê ji hewa hewa bide ji bîrkirin, axireta hewa bi hewa bide ji bîrkirin, xweş wê vedin, wetteqûn nîsa, Xweş ji îmtihana jina jî vedin. Jin, jin îmtihanek mezin e derheqê mêra de. Yanî nefsaniyet, şehwet yanî xweş vo vedine heqeten îmtihana gelî gelî insana bi jina ye. Yanî pê nefsa xwe biçin, pê şehweta xwe biçin û nebêje ev helala min e, ev herama min e, ev yanî ji min re baş e, ev ne baş e. Hema bêje bila çi bi bila ji min re be, çi bi, çi mal bi, çi pere be û çi ya spehî û ew ê dibe hemî bila ji min re be. Ha, ev îmtihanê gelek mezin e, xweş vê jî vedine, Fe inne ewwele fitneti benî Îsraîle kanet fi'n-nîsâ. Îmtihana ewwil ya benî Îsraîl ya jina bî. Yanî ew jina hatin îmtihankirin, ew îmtihan wenda kirin. Di wê îmtihanê de Belê daketin, ew wê îmtihanê de qezenç nekirin. Îmtixweş îmtixweş yanî şehwet û ew ê tişta ne helalê hewe û heramî heram bi ji hewe re yanî xweş we tişte şehwanî û nefsanî vedin. Ev hedîsa he Muslim rîwayet kiriye. Îmam Muslim neqil kiriye qeyd kiriye li kitêba xwe de. Belê hedîsa 71. Hedîsa 71. Ve an Îbnî Mes'ûdin Radiyallahu anhu ji Îbnû Mes'ûd hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, Enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâne yeqûl, dibêje Îbnû Mes'ûd Pêxemberê Xwedê hûnî digot, Allahümme innî es'elukel huda wet-tuqa wel-efafe wel-ghina, Ya Rabbî ez ji te dixwazim, ez ji te dixwazim çi? El-huda, hîdayetê. Rêya rast, rêya durust tu bikî nasîbê me. Ez her ser rêka rast biçime. We toqa ez ji teqwatiyê ji te dixwazim. Tu teqwatiya xwe bikî nasîbê me. Manî me teqwatî qelb de ye. Bije et teqwa hahuna, teqwa li dilê ma de. Yanî mak û rey û serkaniya teqwayê dilê ma ye. Qelbê ma muteqî be, ji Xwedê bitirsî, hoş Xwedê hebe, Çavê ma jê ji Xwedê bitirsî, guhê ma jê ji Xwedê bitirsî, destê ma jê bê emriya Xwedê neke û gavên ma û qedemê ma û lingê ma jî yê bê emriya Xwedê neke, teqwa ji qelbê ma de ye. Qelb weke motora erebê ye. Eke heke nexêr weke em bijî akûya erebê ye, akû. Eke eke ew akû salem be, wextê ku te Mefta erebê vekir, yê got xirr yê şixulî. Wextê şixulî, veca motorê şixulî, motor şixulî ew ça hemî alet û edewatê wê makîneyê wê yê erebê yê şixulîn. Veca qelbê ma divê weke ranahîkê, weke enerjîkê, weke ew enerjiya li akuyê de, divê ew enerjî, ew îmana kamil, ew teqwatiya Xwedê li qelbê ma de hebe, da qena motora ma jî bişixule, da qena Mû rêya Xwedê de bişixule, xwe biêşîne û tevgeriyê bike û hereketê bike. Wextê ew akû zeîf be, erebe naşixule, erebe bi rê ba jî naçe. Ez hîdayetê ji te dixwazim ya Rabbî, ez teqwatiyê ji te dixwazim ya Rabbî, ez efafê, efaf çi ye? Hesasiyeta hemberî guneha. Yanî Hesasiyeta hemberî gunah, guneha mo hesas be. Mo mesafekê bixin neqeba xwe gunha da, efaf mana ew e û wenî wel welixîna çavtêriyê ji te dixwazim ya Rabbî. Ez çavtêriyê ji te dixwazim. Çavê me têr be, ez ne çavbirçî bim, ez ne kulbûyî bim, ez qenaetkar bim, qinyatkar bim ya Rabbî ev ê ji te dixwazim. Belê, hedîsa 72. Ve an Ebî Tarîf Adîy ibnî Hatîm et-Taî qale semî'tu Rasûlellahî yeqûl, Ebî Tarîf Adîyê kurê Hatimê Taî, kurê Hatemê Taî ti nîne, yanî ew zela ew ew zatê merdê ereb a, Hatemê Taî bêje kurê wî Adî, ji kurê wî Adî hatiye neqilkirin, dibêje min ji pêxemberê Xwedê seh kir hûnî digot, Men helefe ala yemînin thumma ra'a etqa lillahi minha felyatî teqwa. Kesê ku li meselekê de sond xwar, got wellahî de wellahî û billahî ez ê vê îşê bikim yan jî got ez vê îşê nakim. Yanî ser meselekê ser mijarekê de sond xwar û belê û thumma ra'a etqa lillahi minha piştî hingê dî Tiştik de bêhtir nêzîktirî teqwatiya Xwedê ye. Ew tişta ku serson xwarî dûrî ji teqwatî ye. Ji teqwatiya Xwedê dûr e, yanî bêemriya Xwedê ye. Mesela bêje wellahî billahî ez êdî qencî li filan însanê nakim. Êdî ez destê wî re nagirim. Haro ew ew bira mirovê wî ye, eqrebayê wî ye. Yan jî bije ez ê filan kesê serê wî bişkênim. Ez ê çavê wî derînim. Welî yanî sond bixwe, vêca nerî ya me hingê hadîm hersê hêrsê ez enirî bîm, ez hadîm xezebê min sond xwar û tersê wê, dijê wê, zidê wê muwafeqê teqwa Xwedê ye. Bila sonda xwe bişkêne, bila kefareta sonda xwe bide û bila wê tiştê neke. Thumma ra'a etqa lillahi minha felyatî teqwa tişta ku gura muwafiqê munasibê babetê teqwa Rebbil Alemîn be bila wê bike, bila ew tişta ku ser sond xwarî neke, lê belê ne belê êcar jî dev jî berned bila kefareta wê çunke ew sond muhîm e. Ew sond divê kefareta wê bê dayîn, kefareta wê bide. Belê, hedîsa 73. Ve an Ebî Umamete Sudey ibnî Eclan el-Bahilî. Ji Ebû Umame Sudeyê kurê Eclanê Bahilî hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale semi'tu Resûlellahî yextubu. Min Pêxemberê Xwedê seh kir xutbe dixwend. Yanî çûbî ser dorkê xutbê, xîtab însanan însanan re dikir, însanan re dipeyivî, xîtab xîtab dikir, xutbe dixwend, fî heccetil weda, heca xatira de, heca dîvahiyê, heca pêxemberê re hecê re dibêje heccetul weda, piştî hingê êdî neçûye hecê, neçûye umrê, emrê Xwedê kirî, wê heccetul wedaê, weda mena xatir, heca xatira de, feqale, îttequllah, got, Teqwetê Xwedê bikin. Ji bêemriya Xwedê xwe vedin. Ji Xwedê bitirsî. We sallû xemsekum. Pênc mêjê xwe yê ferz pey bînin. We sûmû şehrekum. Meha xwe ya Remezanê bi rojî derbas bikin derbas bikin. We eddû zekate emwalîkum. Zikata malê xwe bidin. We etî'û umeraekum. Îtaya amirên xwe bikin. Yanî kî hat bi ser serê hewe îtaya û bîkin. Welî Pê pê pelînko netavjin ber pê yanî nebijî bila bişemite, bila bixapî, bila serfiraz nebe da qeno yên wey yên wey me on ez bêm ser îqtidarê vê nekine. Yanî îtaya omirên xwe bikin çi mesela em jî li gunda muxtar be, em jî li qezayê de qeymeqam be, li wîlayetê de walî be an jî daîrekê de amirê ye ma be, îtayayê bikin, îtayayê bikin, hûlî disiplîn tevgeriyê bikin, tedxulû cennete rabbîkum, hûn hû çêkî hûn ê biçî cineta Rabbê xwe. Şertên cinet çûyîna cinetê, Sûmû xemsekum, pênc mîcê xwe yê ferz, îttequllahe, ji Xwedê bitirsîn, hoş teqwatiya Xwedê hebin û pênc mîcê xwe yê ferz bikin û meha xwe ya Remezanê rojî der bi rojî derbas bikin û û zikata malê xwe bidin, îtaya amirên xwe bikin, hûn ê bi hûlî biçî cineta Rebbê xwe. Belê, Tirmizî ev hedîsa he neqil kiriye. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine, heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.